Ya bir uçak için devasa bir fabrika Hazar ordusuna peşkeş çekilir mi? Serokê Partiya Gel ya Komarê CHP Kemal Kılıçdaroğlu û namzedê Enqereyê CHP Mansur Yavaş bi muxtaran re civiyan. Li Enqerê pir caran propagandayên hilbijartinê navbera namzedan da dibe sedema pozberiyan. Opozisyona Tirkiye desthilatiyê bi dêrandin û ji hev veqetandina gel nîşan dide. Desthilatî jî opozisyonê bi terorîzmê re bi hevkarîkirinê tewanbar dike. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu li Enqerê di civîna muxtaran da desthilatiya Tirkiye bi dêrandina civakê sujdar kir. Li Mewlana temaşe bikin û li xweşbîniya wî bi yekbûyî jiyanê temaşe bikin, li biratiyê binêrin. Evane herkes ji hev veqetandin. Li ku çêbûyek û gel hevdû bixeniqîne. Ji bo xatirê Xwedê ev çi ye? Vana dixwazin çi bikin? Vaya dibêjim yek û aştiyê bikaribe bîne Enqerê navê wî Mansur Yavaş e. Serokkomar û Serokê Giştî yê AKP Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Partiya Gel ya Netewperwer MHP Devlet Bahçeli li qadên hilbijardinê CHP ji Netewa Türk bi dûrketinê nîşan didin. Bay Kemal, sen korkaksın, korkak. Kılıçdaroğlu jî van nêrînên desthilatiyê bi awayekî tund rexne dike. Milliyetçilik sıradan bir olay değil. Netewaperwerî bû yereke ew qas asan nîne. Netewaperwerî 82 milyon hezkirin û pêkvejiyan e. Heke li Tirkiye dema zarokek birçî nenive û bi aramî bijî netewaperwerî ew e. Di hedefa namzedê CHP Mansur Yavaş da jî reqîbê wî Mehmet Özhasekî hebû. Yavaş Özhasekî bi sozdayîna tiştê ku wê nikaribe çê bike rexne kir. Serokê min ê giştî reqîbê me di televizyonê de dibêje ku min hemî projeyên xwe cêbecî kirîne. Ji muxtarên berez re diyar dikem guh bidin min. Projeka wî ya şehr û derya heye. Ka ew dê deryayê bînte navşar, tiştekî wesa tune ye. Demê ew behsî projeya dikin, bez avahiyên bilind, plaza û mol tenê têne bîrawan. Partiyên siyasî van demên dawî da giringiyeka mezin didin muxtara. Serokkomar Erdoğan her hefte bi muxtaran re dicive. CHP jî demên dawî da him muxtara bangî guruva parlemenê dike û him jî rojên giring da bi muxtaran re dicive. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.